Diçim bonê Arif Cabo gel min be wê rêveberê rêkxistina yasa kek Arif careke din bi xêr hatî hêvî dikim vê carê pirsgirêka deng tune be. Baş. Xêr be niha deng baş ez. Gelekî baş e. Baş. Kek Arif ji bo ku di destûra Sûriyê de Kurd mafên xwe bistînin, garantî bikin, misoger bikin divê çi were kirin? Konkret. Pêşî berê her tiştî divê ku ew yek bin, bi yek helwestî, bi yek şandî bi Şamê re bidin bistînin û biaxifin. Yanî ew bi xwe li hev bikin û biçin Şamê. Ev yek ê din xwe li ser erd xurt bikin. Yanî çiqasî tu xurt bê li ser erd nav miletê xwe û tu yek bi miletê te li pişt te bê, Ewqas jî li ser maseyê guft û gokirinê tu xurt û tu karê tiştê xwe pêk bînê. Tiştê sereke ev ji kurdan tê xwestin. Êdî jî gerek kurd xwe nedin alî gavê ku Şam bixwazê wan re bidê bistînê. Yan nebêje em dikin em nakin yanî tu mecbûr î diyalogê bikê ev yanî rejîmê hene ev hikûmetê hene pê re bidin bistînin. Ev ê berî kişe tê xistin û êdî mafê xwe wek miletek yanî wek ji pêkhatên Sûriyê biçespînin di destûra Sûriyê ê bê de ew gelkî girîngî ya ne tenê bi gotinan qebûl bikin a divê ew bi nivîskî û fermî bê jî. Baş e di warê ziman de divê çi were kirin programa xwendinê bi zimanê kurdî? Ji ber ku heta na hikûmet dibêje dersên îxtiyarî bin yanî. Bijarte bin yanî. Heftê di sê saet. Ne bes e, ne ew ne bes e. Zimanê Kurdî zimanekî sereke yekî bingehîn e di Sûriyê de mileteke Kurd di Sûriyê de ye ne wek zimanan bêjin ev tu bê Îngilîzî ye, Fransî ye yanî çi zimanekî biyanî be ew zimanekî sereke ye di Sûriyê de. Divê ku di daîreyê di hikûmetê de bê bi Kurdî hebe, divê ku yani zimanek fermî di parlamenê de, di hikûmetê de, di dibistanan de û ne hema ê ku bixwaze bike wê bike wekî zimanekî em bên ew ne ne fermî. Lê na gerek ew fermî bê jî Wek zimanê erebî û yanî bi kêmayî di herêmên kurdî de gerek ew zimanekî fermî bê yanî ne tenê bes pê bixwînin saetek an du saet heftê li dibistanê ew ne tişt e. Baş e. Di warê yasayî de min ev min xwest vê yekê bizanibim. Hûn bi salan in di warê yasayî de kar dikin, di warê yasaya navdewletî de kar dikin. Beşdarî gelek konferansên navdewletî bûne. Hûn dikarin çawa alîkariya Partiyên me yên siyasî bikin ew ên ku diçin Şamê danûstandina dikin. Ji bo ku di warê yasayî de di destûrê de Kurd mafên xwe misoger bikin. Yanî tiştê ku yek karê bike gûr tedî têkiliyên me û wek divê net network ê gimehe bi têkiliyên me û yanî danûstandinên me bi ê dîra em karin alîkarî wan bikin ev yek yanî wek karekî lobî bikin. Êdî gavê di warê yasayî de wek şêwermendiyê wan bin. Ew yanî ne bes tenê wek yasa kesên mafnas divê ku yanî ê siyasî li wan vegerin. Lê mixabin gor me bihîstî ji pir kesan ew nakin yanî hin gelek hene ji siyasetmedaran Dibêjin em her tiştî zanin an di her warî de jê hatîn ew dikin. Lê gerek vegerin li wan. Li dawî erê biryar ê wan lê şêwermendê wan gerek hebin di warê yasayî de û êdî gavê ku tu dinivîsînî yan tiştê nivîskî yanî her peyvik wateyek xwe heye bi rengekî tê fêmkirin ew jî gelekî girîng e gavê ku dinivîsîn ew form Ew jî divê ku kesin pispor bin, kesin maf nas bin. Yani em jî me gotî em amade li tiştê em bikin têkilî me yanî ku bixwaz em amade li tiştê. Hêvî dikim ew şanda Kurdî ku biçe Şamê bi we bişêwire bi rastî ji ber ku tecrûbeyeke we di vî warî de heye û di encamê de jî wê qezencek be ji bo netewa Kurd li Sûriyê. Gelekî spas Arif Cabo rêveberê rêkxistina yasa ji bo nê. Bi hêvî ne ev tişt pêk bê. Serçavê min.